Bajarê Efrînê û gundewarên wê ji dema dagirkirina ji aliya faşîzma Tirkiyê û çekdarên girêdayî wê ve bûye şahîdê binpêkirinên giran di warê mafên mirovan û yasayên mirovî yên navdewletî, ji koçberkirina bi darê zorê, guhertina demografî, kuştin, revandin, tund û tûjî, windakirina bi zorê, desteserkirina mal û milk, sepandina heqdestan, wêrankirina binesaziyê, xirakirina abîdeyên arkeolojîk û diziya bandorên paqijiya etnîkî, eşkence bi hemû şêweyên wê binpêkirinên din li ser destên komên çekdar û di bin çavdêriya îstixbarata Tirkiyê tên meşandin. Para herî mezin para jinên Efrînê bû. Ji binpêkirinan, kuştin, revandin, eşkencekirin, zewaca bi darê zorê û destavêtin, nexasim rewşên tund ku di encama dagirkirina herêma xwe de û koçberkirina bi darê zorê ya dubare li ser wan derbas bûn girt. Koçberkirina wan ber bi herêmên Şehbayê ve yek ji binpêkirinên herî hovane yên li dijî jinan sinetkirina termê tekoşer Barîn Kobanî bû. Piştî şehadeta wê li ser destên komên çete di Sibata 2018 de, Emîndarê Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef di 12 Cotmehê 2019 de li ser destê çekdarên Ehrar El Şerqiyê bi serkirdetiya bi navê Hatim Ebû Şeqra û parçekirina laşê wê. Ev tawan û tawanên din li gorî rêxistinên mafên mirovan yên navnetewî wek tawanên şer ên li dijî mirovahiyê û cînosaydê ne. Firqeya Hemze ku beşek ji artêşa niştîmanî ya Sûriyê ye berpirsyartiya van binpêkirinan e. Bi taybet fraksiyona El Emşet, Wezareta Xezaneyê Amerîka jî ji siza li ser koma El Emşet, fraksiyona Hemzet û Ehrar El Emşet sepand. Me dît ku serokê fraksiyona El Emşet Mihemed Huseyn El Casim û seroka fraksiyona Ehrar El Şerqiye Hatim Ebû Şeqra beşdarî konferansa serkeftinê bû ji bo tayînkirina Ehmed El Şera Şamê ji ber vê yekê em jinên Efrînê û Şehba ku bûne qurbaniyên binpêkirinên komên çekdar û tawanên li dijî wan hatine kirin hebûna terorîstan Hatim Ebû Şeqra serkirdeya koma Ehrar El Şerqiye û Mihemed em şermezar dikin. Husên El Casim serkirdeya fraksiyona El Emşat li ser Koşka Gel di dema ku nav li konferansa serkeftinê li Şamê hate kirin û ew kes kesên ku destên wan bi dixwîna Sûrî jin mêr pêşengên mîna Hevrîn Xelef û Barîn Kobanî bêy ku behsa koçberkirina bi darê zorê ya Efrîniyên mayî ji herêmê wan talankirin, birîna daran û dizîna mal û milkên koçberên bi darê zorê û pêkanîna tawanên wan li dijî Efrînan bikin. Li ser vê bingehê em bang li sazî û dezgehên mafên mirovan yên pêspor û sûc û mafên mirovan dikin û dosyaya xwe û yên wekî wan radestî dadgeha cezayê ya navnetewî bikin da ku li gorî qanûnan di meriyetê de behs li wan bipirsin. Cezayên herî giran li wan bixin û ji bo vegera bi ewle li malên xwe kar bikin. Jinên kantona Efrîn û Şehba.